Serkirdeyên PDKSê maç dike, dest dide wan û hev hembêz dikin û rojeke şaş de hev maç dikin bêguman. Maçkirina niha, destan heva niha, hev hembêzkirina niha xeter e û li hemû derê hatine qedexekirin. Li vê dîmenê temaşe bikin ji xwe re. Ev nebû. Binê piştre nebêjin dil bixwîn çima dibêjî. We gelek tişt şaş kirine. Birêz berpirsên KNK'ê, birêz berpirsên ENKS'ê. Yek, we lepik destkêş nexistine destê xwe. Du, we maske bi kar neanîne. Sê, hûn destê hev digirin. Çar, hûn hev hembêz dikin. Pênc, hûn diçine rûyê hev. Yanî evana hemû binpêkirin in. Ne ENKS vî tiştî bikin careke din, ji min aciz nebin, lê ne PDKS yan jî KNK hûn we şaş kir yanî. Kêfa min hat hûn çûn li hev civiyan we gotûbêj kirin pirsên xwe, pirsên xwe yên siyasî hûn heta niha nehatibûn cem hev. Destê we sax be we tiştekî baş kir lê ew tiştê baş we di rojeke şaş de kir.